El-Eslu Thalithu, Eslê siyê ji vê kitêba henê, Me'rîfetu Nebiyyikum Muhammed sallallahu aleyhi we sellem, Naskirina Pêxemberê me Muhemmedî aleyhissalatu wesselam. Ku ew e tu nas bikî ev pêxemberê henê yê ji dev Xwedê Teala hatî. Ku rîsala Xwedê Teala yê gehandî û şerîetê Îslamê yê bo me diyar kirî û em ê ji îbadetê senema dayne paş û yê nîşa me day ku hindîke mirov in Xwedê Teala yê çêkirî bo îbadetî. Herwesa gelî Busurmana navî Muhammed e. Û Muhammedî eleyhîsselatu wesselam gelek navê teyîn. Muhammed, Ehmed, Haşir, Mahî, Muqfî, Nebîyî Tewbe, Nebîyî Rehme û gelek navê dî. Û bes navêt wî yê ji hemiya bilindtir û afdaltir bo me diyar kirî Xwedê Teala ew e Muhammed e û Ehmed e. Wekî Xwedê Teala dibêjit Muhammedun Rasulullah. Muhammedun Rasulullah wellezîne me'ehu eşiddâ'u alel kuffâri ruhemâ'u beynehum. Û herwesa wekî Îsayê kurê Meryemayê eleyhîsselatu wesselam Gotî qewmê xwe, We mubeşşiran. We mubeşşiran bi resûlin ye'tî min be'dî ismuhu Ehmed. Ismuhu Ehmed ku navî diyar kir navî Ehmed e. Navê babê wî Ebdullah e yanî Muhammed bin Ebdullah. Navê babê wî Ebdullah e û Ebdullah kurê Ebdulmutalibî ye. Yanî navê bapîrê Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam Ebdulmutalib e. Û Ebdulmutalib leqeb e. Navê yê dirist Şeybe ye. Ebdulmutalib ji Haşimiya bî. Û Haşimî mînel Qureyşîn, ji Qureyşiya bî. Û Qureyşî mînel Ereb bî. Qureyş jî ji Ereba bî. Her wesa wel erebu min zurriyeti Îsmaîle binî Îbrahîmel Xelîlî eleyhî we ala nebiyîna efdelus-selati wes-selam. Û Ereb ji dûndeha Îsmaîlî bîn. Û Îsmaîl kurê Îbrahîmî bî, Îbrahîmul Xelîl. Me'na Xelîl yiş xulle hatî. Felxulletu e'zamu minel mehebbeti we e'la. Hindîke xulle ye meztir e ji hejîkirinê û bilindtir e jî. Anku Xelîlî kes nagehite vê merteba henê. Îbrahîmul Xelîl. Ji ber hindê Pêxemberê dibêjit eleyhîsselatu wesselam, Înnallahe ittexezenî xelîlen kema ittexeze Îbrahîme xelîla. Bêjit Xwedê Teala ez hî kirî me xelîl, ka çawa Îbrahîm kiriye xelîl. Rewahu Muslim. Gelekî teyn dibêjin Muhammed Hebîbullah. Nexêr, Muhammed Xelîlullah. Ev e Pêxemberê bi xwe dibêjit eleyhîsselatu wesselam. Çimkî muhebbe am e. Yanî Xwedê Teala heş tewbekera dikir. Heşwan dikit yê xwe paqij dikit, heşwan dikit yê mutteqî, yê sabir. Belê xelîlî û xulle xas e. Innel xulle xas e wel mehebbe amme. Hindîke xelîlî ye xas e. Û min ne gulê bîye kes gehiştine merteba xelîlîyê ji xeyrî Îbrahîm eleyhîsselatu wesselam û Muhammed eleyhîsselatu wesselam ev herdûkê te bi tinê. Û me'na xulle yanî dost e, heval e. Eleyhî we ala nebiyîna efdalusselati wesselam. Eleyhî ser wî bin we ala nebiyîna û ser pêxemberê me bin efdalusselati wesselam. Efdal yanî baştir ya çêtir. Selat û selam. Selam silav e. Me'na selat çi ye? Selat li dev me dua ye û li dev Xwedê Teala medh û sena ye û li dev melaîketa daxwaza îstîxfara ye. Yanî es-selat li dev Xwedê Teala yanî es-senâ'u aleyhî fîl mele'il e'lâ. Ve lehu minel umuri thelâthun. Ve sittûne sene. Yanî ji emrê Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam thelâthu ve sittûne sene. Yanî emrê wî hemî 63 sal bî. Anku demê mirî emrê Pêxemberî 63 sal bî jiyê wî. Her ji vî emrî mînha yanî her ji vî emrî erbeûne qeblen nubûwetî. 40 sal ji berî pêxemberatiyê bî. Anku demê emrê wî bî 40 sal wehî bû hat xwarê. Ve thelathun ve îşrûne fîn nubûwe. Anku 23 sala ed pêxemberatiya xwe de yê bûrandî. Emrê wî hemî 63 sal bî. 40 sal ji berî pêxemberatiyê, 23 sal ed pêxemberatiyê de. Nubbi'e bi iqra anku yanî pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam bîne bî bi peyva iqra. Iqra ev e Cibrîlî aleyhîsselatu wesselam wehî ji dev Xwedê Teala bû pêxemberî înat ji kefta Herra'ê ve ewil car e. Wextî wehî bû hatî gotî iqra bîne bî. Herwesa ve ursile bil muddethir. Pêxemberê me kir resûl bi peyva el muddethir. Pêxember aleyhîsselatu wesselam bî nebî wextî wehî hatî xwarê gotiyê iqra. Û bî resûl wextî gotiyê ya eyyuhel muddethir qum feenzir. Ya ew ê te xwe rapêçay nav nivînkara rabe xelkê agehdar bike ji şirkê. Herwesa ve beleduhu Mekke anku bajêrê Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam Mekkeh e. Mekkeh ew e ewa Ke'belê, hec. Ve hacere ilel Medînetî Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam hacere yanî muşexit bû, hîcret kir île bû Bû kî ve? Bû Medînê. Yanî Pêxember aleyhîsselatu wesselam hîcret kir bû Medînê. Be'ethehu'llahu bin-nezâretî anî'ş-şîrkî. Be'ethehu'llah yanî Xwedê Teala Pêxember vire kiribî aleyhîsselatu wesselam bin-nezâretî anî'ş-şîrkî. Nezaret ew e agahdarkirin e yan tirsandin e. Agahdarkirin ji çi tiştî? Anî'ş-şîrkî. Eş şirkê, anku xelkê agehdar bikin, hişyar bin şirkê nekin, duaş sanema nekin yan duaş qebra nekin, ev tişta hene hîndê pê êne ezabdan. Û herwesa virê kirbî, ve yed'û île't-tewhîdî, ve yed'û yanî de'wa xelkê bikit, île't-tewhîdî, bo tewhîdê. Tewhîd êkatiya Xwedê Teala ne. We'd-delîl qewluhu teala, Ya eyyuhel muddethir. Kengî ev sûrete hat xwar? Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêjit, Navbeynekî ez bi rê ve çûm, min dît dengek hate min, min berê xwe dayê ew melaîkete ye, ew ê şikefta Herra'ê ve hatî def min. Got, Min berê xwe dayê ew e û kursîka wî di navbeyna erd û esmana de bî. Pêxember eleyhîsselatu wesselam wextî ev meşhede dîtî, rabî qesta malê kir û gote malê Zemmîlûnî, zemmîlûnî, anku min binexêvin, min binexêvin. Wextî Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam xwe nexaftî, Ev sûreta henê hat xwar, Ya eyyuhel muddethir. Anku ew ê te xwe nexaftî, id nav nivînkara. Herwesa, we me'na qum feenzir, qum feenzir yanî rabe xelkê agehdar bike, yanî agehdar bike, yunziru anî'ş-şirk, agehdar bike ji şirkê. Herwesa, we yed'u île't-tewhîdî. Tu de'wê bike û gazî bike île't-tewhîdî bo êkatiya Xwedê Teala. We Rabbeke fekebbir yanî Rebbê xwe mezin bike. Ey ezzîmhu bît-tewhîdî anku Rebbil Alemînî mezin bike bi tewhîdê, bi êkatiya Xwedê Teala. Tu bêje wan ew tenê hejî îbadetî ye. Ew tenê ye dê me sax kit û dê me mirîne. Herwesa we thiyabeke fetehhir. Thiyab me'na cilik in. Fetehhir yanî paqij bike. Ey tehhir e'maleke enî şirkî. Anku paqij bike. E'maleke yanî şûrê xwe ji şirkê an ku her şûlekê tu bikî şirkê tê de neke. Herwesa werrucze fehcur. Errucz manayê yanî el asnam, sanem in. Fehcur yanî hecruha yanî tu hecra wan bike ey terkuha we ehlîha tu terka wan sanema bike we ehlîha û terka wan mirova jî bike ew ê sanema diperêsin. Herwesa wel beraetu minha we ehlîha tu xwe ji wan berî bike wan sanema û herwesa û ehlê wan saneman jî ew ê îbadetê sanema dikin. Herwesa wela temnun testekthir anku minnetê neke bi ilmê xwe ku tu pê mezin bibî. Yan çi tişta neke û tu ser xelkê bikî minnet. Wela temnun minnetê neke testekthir ku tu pê bilind bibî. Û gelek tefsîrê teyn ser vê ayeta hene wela temnun testekthir. Ve li Rabbike fasbir anku bal Rabbê xwe ve, bal Xwedê Teala ve sebrê xwe bikêşe. Sebrê xwe bikêşe ew eziyeta digihe te, ew nexweşiya digihe te. Tu sebrê xwe bikêşe bi Xwedê Teala. Herwesa exeze ala hâzâ eşere sinîne yed'û ile't-tewhîdî. Ser vê çenda henê re eşere sinîne yed'û ile't-tewhîdî. Anku Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam 10 sala de'wa tewhîdê kirî, bangewaziyê kirî bû êkatiya Xwedê Teala. Ve ba'del eşrî Urice bihi ile's-sema û piştî 10 sala Pêxember aleyhîsselatu wesselam urice bilind bî ile's-sema bo kî ve? Bo esmana. Wextî bilind bî esmana çû Beytulmeqdisê, Qudsê, gel Cibrîlê aleyhîsselatu wesselam piştî hîngê bilind bî bo esmana. Û li esmana ve furizet aleyhi salawatul xems û li esmana ferz bîn ser wî her pênc nivêj. Ewilî 50 nivêj bîn, piştî hingê Xwedê Teala bo me kêm kirin, kirin pênc nivêj. Ve salla fî Mekkete thelase sînîne. Û nivêj kirin li Mekkehê sê sala. Ve ba'deha umire bil hicretî ilel Medînetî. Û piştî hîngê emir kir bi hicretê ji Mekkehê bo kî ve? Ilel Medînetî, bo Medînê.